Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke ve bihamdike adede halqike ve ridâe nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatik ve nusebbihuke bi cemî'i tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketik. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri wehlul uqdeten min lisanî yefqehu qewlî. Dema we bi xêr temaşevanên hêja di bernameya Nûra Dilan de careke din em bi hevdu re li civata Seydayê Bedîuzzeman in û bi qederê îmkanên xwe înşeallah di vê civatê de em ê careke din guh bidine Seydayê Bedîuzzeman da ku ew jî ji me re heqîqetên îmanê fesl û beyan bike û bi van heqîqetan em bi hev re îmana xwe nû kin, lewra me gotibû, çawa em her roj her roj muhtacê nan û avê ne, her wiha her roj her roj em muhtacî îmananînê ne, em muhtacî nûkirina îmanê ne, înşeallah di vê civata îro de jî em ê nesîbê xwe ji vî alî de ji vê civatê bigirin. Temaşevanên hêja. Em di peyva duduyan de bû, me bi hev re li peyva duduyan dihisiya, me guh dida peyva duduyan bi hev re. Di peyva duduyan de Seydayê Bedîuzzeman di destpêkê de gotibû heger tu bixwaze fêm bike bê di îman û baweriyê de çiqas huzûr û nîmetek mezin û çiqas lezzet û rehetek mezin heye, li vê hîkayeya biçûkî temsîlî binêre, yanî Seyda Berê me dabû huzûr û lezzetê, berê me dabû rehetiyê, merivê ku li rehetiyê digere, merivê ku li huzûrê digere, merivê ku li lezzetê digere, dibê bila guhê xwe bide vê hîkayetê, guhê xwe bide vê mîsalê da ku fêm bike bê meriv bi çi awayî kare huzûrê bi dest bixe, meriv bi çi awayî kare Rehetiyê, lezzetê bi dest bixe, lewra di bernameyê din de jî me anîbû ziman ku xaya însan li dinyayê ji çûn û hatinê, ji ger û bazdana, gihîştina huzûrê ye, gihîştina lezzet û rehetiyê ye hem li dinya û hem jî li axretê. Elhemdulillah em hezar, em sedhezar, em bi milyona hemd û sena ji Rebbê xwe re dikin ku Xwedayê Teala Em ji ehlê îmanê xuliqandine, em kirine ji ehlê îmanê, em bi bawermendiyê nesîbdar kirine, ji ber vê yekê em hemd û sena ji Rebbê xwe re dikin û em kirine ji musulmanên hişyar, musulmanên heşê wan li serê wan û em dîsa şukur ji Rebbê xwe re dikin ku ew Rebbê me yê Kerîm, ew Rebbê me yê Rehîm, ew Rebbê me yê Mun'îm, ewî Rebbê me Em bi tenê bi serê xwe nehiştine, em di xefletê de nehiştine, ji bona ku me hişyar bike ji me re qasid şandine, ji me re pêşewa şandine, ji me re rêber şandine, evan rêbera jî riya rast û riya durust, riya heqiyê, riya huzûr û lezzet û rehetî û firehiyê ji me re vekirine û elhemdulillah em bi hev re di wê riyê de dimeşin temaşevanên hêja. Di peyva duyem de, di peyva duduyan de Seydayê Bedîuzzeman behsa du zilama dike ku ev her du zilam dertêne rêkê û piştî demekê riya wan ji hevdu diqete, rê dibe du şeq, her yek bi aliyekî ve diçe. Ji van her du zilama zilamek merivekî pozbilind e, merivekî ku xwe bi tenê difikire, bi tenê menfeeta xwe difikire, merivekî wisa ye û zilamê dî jî merivekî xwedaperest e, merivekî heqendîş e, merivekî xwedî exlaqê xweş e, ew meriv jî Rebbê xwe, Xwedayê xwe, Xaliqê xwe nas dike. Ev her du zilam, ev her du merivê ku exlaqê wan ji hev cuda ne, ev her du zilamê ku ne di exlaqekî de ne, her yek ji wan temaşevanên hêja, her yek ji wan bi aliyekî ve diçin, her yek ji wan ji xwe re rêkê digirin. Her yek ji wan ji xwe re dikevine riyekê. Ji xwe me'neya dîn jî temaşevanên hêja, me'neya dîn rê ye. Yanî ew rêya ku meriv ji xwe re girtiye û tê de dimeşe, ji wê riyê re tê gotin dîn. Yanî dîn çi ye? Dîn ew tişt e ku heyata însan tenzîm dike. Dîn ew tişt e ku însan li gora wê şekl û sûret dide heyata xwe û bi wî awayî heyata xwe didomîne. Aha bi vî awayî di vê temsîlê de Seydayê Bedîuzzeman mîsala merivê dîndar, mîsala merivê musulman, mîsala merivê nêzîkî Xweda û mîsala merivê ku ji Rebbê xwe ketiye xefletê, mîsala merivê ku li pey Xwestek û daxwazên nefsa xwe dimeşe, mîsala her duyan dide me. Me gotibû di peyva duyem de hatibû ziman. Li gor vê peyvê me jî gotibû ku merivek ji wan ew merivê pozbilind, ew merivê ku bi tenê xwe difikire, bi nezereke xerab li der û dora xwe dinêre, ew meriv dikeve memleketekî pir xerab ku hemî Cî her der wek cenazeyan e, her kes wek dijmin e jê re û li her derî axîn û fîxan waweyla û hawar bilindî asîmana dibin û ev zilam di nav wî halî de ji bona îdare bike ji serxweşiyê pê ve rêkê nabîne û xwe li serxweşiyê datîne yanî heşê xwe ji serê xwe dibe yanî eqlê xwe ji xwe dûr dike da ku Ew haletê ku tê de ye, ew halet zêde wî neêşîne yanî êşa wî halî hindik hîs bike. Me gotibû zilamek bi vî awayî li manzarakê li memleketekî rast tê û ev zilamê din yê xwedî exlaqê xweş yê xwedayê xwe dizane, ev zilam jî dikeve memleketekî ku li her derê şehrayin e, li her derê şenlik e, li her derê kêf û dilşadî ye, ev zilam jî me gotibû Dinêre ku wek hemî kes adeta dost û heval û eqreban e jê re, ew hîna jî di nav halekî xweş de li memleketekî rast tê. Piştî ku ev her du dizîvirin di vegerê de êdî li hevdu rast tên û êdî bi hev re diştexilin. Ev zilamê xwedî exlaqê xweş hinekî şîret û nesîheta li vî zilamê din dike û ew zilam jî fêm dike bê Di nav halekî çiqas xerab de ye, bê çiqas wî dinya xwe xera kiriye. Ne ku dinya xerabe ye, belkî wî dinya xwe xera kiriye. Her wek Melayê Cizîrî dibêje, Melayê Cizîrî vê mîsalê tîne ber çavê me, yanî dibê tava uluhiyetê, tava ehediyetê, tava yekîtiya Xwedayê Teala, roja yekîtiya Xwedayê Teala ewqasî eşkere ye ku Ne ku ewrek wê tavê setir dike pêşiya wê tavê ber wê tavê digire da ku ew tav hunda bibe, belkî nexweşî di çavê me de ye, heger meriv nexweşiya çavê xwe tedawî bike, meriv wê êşa çavê xwe îzale bike, înşeallah ew ê meriv wê roja ehediyetê, wê roja meznatiya Xwedayê Teala Karibe temaşe bike û jê îstîfade bike, bi vî awayî ew zilamê xwedêzana, ew zilamê exlaqxweş, nesîhet û şîreta li wî zilamê din yê ku xwe bi tenê difikire û bi nêrîneke bedbîn, bi nêrîneke xerab li der û dora xwe dinêre, piştî nesîhet û şîreta lê dike, piştî adeta wê nexweşiya di çavê wî de tedawî dike, wek hekîmekî, Ew meriv jî êdî dibîne û çi dibêje, dibê belê ez ji civînên Iraqê dîn bûbûm. Merivê dîn, her wek em dizanin, merivê ku ji eqil mehrûm e. Merivê ku eqlê wî nîn be, merivê ku nikaribe muhakeme bike, merivê ku nikaribe muhasebe bike, hesabê xwe bike, Ew meriv ji eqil dûr e, ev jî dibê belê ez ji civînên Iraq dîn bûbûm. Xweda ji te razî be ku te ez ji van haletên wek cehennemê xelas kirim. Îcar temaşevanên hêja piştî ev mîsal, piştî ev hîkayet li ber çavê me hate danîn, êdî Seyda berê xwe dide nefsa xwe. Yanî divê em berê xwe bidin nefsa xwe, divê her yek ji me li gor nefsa xwe êdî van kelîma, van cumla bixwîne û nefsa xwe kontrol bike da ku di nefsa me de nexweşiyek hebe em karibin wê nexweşiyê tedawî bikin da ku em heyata xwe bi sihet û selamet bimeşînin. An na hûn jî dizanin Nexweşî rehetiyê nadine însan, merivê bi nexweşî, merivê nexweş jê re rehetî tune ye. Naxwe divê em îbret bigirin, em bizanibin ku heta em nexweşiyên xwe yî menewî, heta em nexweşiyên xwe yî ruhî, heta em nexweşiyên xwe yî nefsê tedawî nekin, em ê nikaribin bi temamî bigihîjin huzûr, rihet, lezzetekî. Ey nefsa min! Bizanbe ku zilamê ewil yan kafir e yan jî fasiqê xafil e. Temaşevanên hêja ew merivê ku der û dora xwe dujmin dibîne, ew merivê ku der û dora xwe cenaze dibîne, ew merivê der û dora xwe hawar û waweyla dibîne, îlleh ne kesên kafir in. Belkî merivê fasiq û xafil jî bi vî awayî heyatê dibînin. Yanî her çiqas misulman e, her çiqas xwediyê îmanê ye, her çiqas teslîmî dînê îslamê bûbe jî lê belê ew misulmanê ku fasiq be, ew misulmanê ku li hed û hudûdên Xwedayê Teala ne miqate be, ew misulmanên ku ji heddê xwe derbas bibe bikeve heramiya, û di nav heramiya de jiyana xwe bidomîne, ew misilman jî halê wî wek mîna halê wî kesê kafir e Xwedê bistirîne, mîna halê wî kesî ye ku ew jî di nav nexweşiyan de heyatekê dijî, heyatekê didomîne. Ev dinya di nezera wî de, yanî dinya di nezera fasiqan de jî û di nezera kafiran de jî matemxaneyeke umûmî ye. Cihekî wisa xuya dike ku adeta wek matemxaneyeke umûmî ye. Hemî zî heyat, hemî ruhber, hemî candar, sêwiyên ku bi sîleyên fîraq û zewalê digirînin. Hemî ruhber, sêwiyên wisa ne ku sîle û şeqamên fîraq û zewalê daîma li wan têne xistin û ji ber van sîlle û şeqaman daîma bizarînin û digirîn. Bi du tişta temaşevanên hêja, yek fîraq yek jî zewal. Bi rastî heger meriv vê manê bizane, meriv Dil nade wê mehbûbê ku ew ê ew mehbûb ji meriv re nemîne. Meriv li pey wê mehbûbê nabeze. Heger meriv vê manê bizane, meriv li pey wê mehbûba ku ne layiqê wê muhebbetê ye, meriv li pey wê mehbûbê nabeze temaşevanên hêja. Çi ye ev heqîqet? Zewal û fîraq e. Yanî zewal û fîraq çi ye? Ew tişt e ku meriv diterikîne. Meriv terk dike. Ji meriv re namîne. Ji lew bi zimanê Quranê, bi zahrê Quranê yî şêrîn Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam gotiye, La uhibbul afilîn, Ew ê ku diçine ber bi zewalê ve, ew ê ku zail dibin, ew ê ku min diterikînin, min terk dikin, ew ê ku ji min re namînin, ew ê ku bi min re namînin, ez ji wan hez nakim. Ez dilê xwe nadim wan ku min biterikînin, bêbextiyê bi min re bikin. Seydayê Bedîuzzeman jî di Rîsaleyên Nûr de di cihekî de vê manê bi vî awayî datîne ber çavê me temaşevanên hêja, Dibê heger tu talibê nefsa xwe be, bizanbe ku bizanbe ku nefsa te dirize û bêbingeh e. Heger tu talibê nefsa xwe be, tu talibê xwe be, tu talibê ciwaniya xwe be, tu talibê quweta xwe be, tu talibê bedewtiya xwe be, vêna bizanibe ku ev ciwaniya te, ev bedewtiya te, ev çerm û laşê te dirize, ew ê rojekê birize û bêbingeh e. Yanî di zelzeleyekê de pê re pê re wê biheje. Pê re pê re belkî wê hilweşe. Belkî wê te di bin xwe de bihêle. Melûm e Xwedê bistirîne mîkrobekî biçûk ku bi çavê însan nayê dîtin, muselletî însan dibe, musellet piştî ku ew mîkrob muselletî însan dibe, Xwedê bistirîne em dibînin ku ew însan. Ji siheta xwe dibe, ji lezzeta xwe dibe, ji reheta xwe dibe û ew însan dikeve halekî wisa ku êdî gunehê meriv pê tê. Nexwe temaşevanên hêja divê em vê manê daîma daîma vê manê di xatira xwe de bihêlin. Divê ev mane daîma di bîra me de be. Divê em bizanibin ku em talibê nefsa xwe bin, em talibê xwe bin, em talibê çermê xwe bin, em talibê ciwaniya xwe bin, ew ê rojekê ev ciwanî, ev çerm, ev nefs me biterikîne, here ber bi zewalê ve. Heger tu talibê nefsa xwe be, bizanibe ku dê birize û dê te biterikîne. Bê bingehe lewra. Rojekê wê hilweşe. Heger tu talibê der û dora xwe be, heger tu talibê afaqê be, bizanibe ku li ser der û dorê, li ser tiştên ji te pê ve jî mohra fanîbûnê heye, mohra fenatiyê li ser hatiye xistin. Ê merivekî tiştekî ku mohra fanîbûnê yanî mohra zewalê li ser hatibe xistin gelo çiqas çiqas di wê qîmetê de ye layiq e ku meriv rabe li pey bibeze, rabe heyata xwe li pey heba bike, wê heyata xwe li pey perîşan bike. Belê temaşevanên hêja ji ber ku merivê fasiq û ji ber ku merivê kafir bi vê manê nizanin, ji ber ku bi vê manê nizanin, vê mohrê nikarin bixwînin, îcar li gora wan ev zewal û ev fîraq wek şeqam û wek sîleyan e ku ev şeqam û ev sîle wan digirînin. Daîma di nav girî de ne, li gora xwe di nav depresyonê de ne. Ji ber van mesela fêm nakin, wek sîlê ji wan re tê, wek şeqamê ji wan re tê, lewra tiştê ku dilê xwe didine wan, ew tişt wan diterikînin. Ji ber vê yekê zarîn û qêrîn û giriyê wan e her û her bi awayê depresyonê, bi awayê bunalimê, bi awayê problemên psîkolojîk, bi awayên cûrbecûr bi vî awayî heyata xwe heba dikin. Li aliyekî dî li gor însanê kafir û fasiq heywan û însan jî serberdayiyên bêkes in. Yanî însan û heywan serberdayî ne, eware hatine hiştin bêkes in. Xwediyekî wan tune ye ku wan dorpêç bike, xwediyekî wan tune ye ku xwedîtiyê li wan bike. Serberdayiyên bêkes in. Ku di pençeyên ecel de ne, ku di nehpên ecel de ne. Her û her ecel, her û her mirin li pey van sêwiya ye, nehpê mirinê nehpê ecel dirêjî van sêwiya dibe û bi vî awayî wek di nav êş û elemê de dijîn. Heywan û însan. Însanê fasiq û kafir bi vî awayî difikirin. Hebûnên mezin, ev tiştên ku Xwedayê Teala çêkirin ev tiştên mezin wek çiya, hebûnên mezin wek çiyayan û behran di hukmê cenazeyên muthîş û bêruh de ne. Yanî manê nade çiya. Însanê fasiq û însanê kafir, însanê ji Rebbê xwe xafil maneyekê nade hebûna çiya, maneyekê nade hebûna behra. Maneyekê nade hebûna erdê, maneyekê nade hebûna dar û ber û lat û lema. Evana jî wek cenazeyê muthîş û bê ruh li ber çavê wî xuya dikin. Wek vana pir ewhamên êşdar, wek vana pir wehm, pir ewhamên êşdar wî diperçiqînin û bi dehşet ji kufr û delaleta wî çêdibin, bi dehşet wî dixin nav dehşetê wî ditirsînin, ji kufr û delaleta vî însanî çêdibin û wî menen ezabdar dikin. Menen, ruhen ewî însanî daîma ezabdar dikin her wek wî zilamê ku me behsa wî kir di hîkayê de, ew zilamê pozbilind, ew zilamê xwedendîş, Ew zilamê bedbîn go kete welatekî wisa ku her der qêrîn û zarîn û afat û cenaze û dujminantî bû. Mîsala wî zilamî mîsala. Wî kesî ye ku ji Rebbê xwe xafil e. Zilamê din mu'min e. Ew zilamê din, ew zilamê ku ketibû memleketekî bi huzûr, ew zilamê ku ketibû memleketekî bi rehet û firehî, ew zilam jî mîsala wî mîsala mu'mina ye, mîsala bawermenda ye, mîsala xwedanasa ye, mîsala wan kesa ye ku Xwedayê xwe dinasin, Xwedayê xwe nas dikin, temaşevanên hêja. Xaliqê xwe nas dike, Xaliqê xwe yanî yê ku ew çêkiriye, yê ku ew ji tunebûnê aniye hebûnê, ew Rebbê ku ew ji nav tarîtiyên tunebûnê derxistiye rohnayiya hebûnê, wî Xaliqê xwe yek nas dike, a di duyan tesdîq dike. Naskirin tiştek e, tesdîqkirin tiştekî din e. Naskirin gavek e, tesdîqkirin gaveke din e. Divê em vêna jî ferq bikin. Pir kes hene Xwedê dizanin lê belê îtîraf nakin, tesdîq nakin. Di nezera wî de ev dinya zikirxaneyeke Rehman, di nezera mu'min de ev dinya wek zikirxaneyeke Rehman e, Te'lîmgeheke însan û heywan e, Te'lîmgaheke însan û heywan e û meydaneke îmtîhana însanan û cinna ye. Zikirxana Rehman e, te'lîmgaha însan û heywana ye û meydaneke îmtîhana însanan û cinna ye. Xwedayê Te'ala di vê meydanê de Însana diceribîne, wan îmtîhan dike temaşevanên hêja. Xwedayê Teala wan diceribîne bê ka wê ev însan eqlê xwe bi kar bîne an na. Hemî mirinên heywan û însanan jî terxîsat in. Mirin her roj her roj Bi seda belkî bi hezara însan li ser rûyê erdê dimirin diçin. Hemî mirinên însanan û heywanan jî wek terxîsatê ne. Çawa merivekî ji eskeriyê terxîs bibe, êdî wezîfayî biqede, giraniya wezîfê biqede, lêxe here mala xwe, her wiha temaşevanên hêja hemî mirinên ku li dinyayê diqewimin jî ji bona însanê mu'min, ji bona însanê bawermend wek terxîsatê ye. Yanî giraniya wezîfê diqede, lê dixe, diçe mala xwe yî eslî. Yên ku wezîfeya heyata xwe diqedînin ji vê mekana fanî Yên ku wezîfeya heyata xwe diqedînin ji vê mekana fanî menen diçine alemeke mesrûrane, menen diçine alemeke Bi dilşadî û bê xirecir. Di wê alemê de êdî xirecir jî tune ye. Ta ku ji bona wezîfedarên nû cî vebe, ta ku ji bona wezîfedarên nû cî vebe, werin bişuxulin, wezîfedarên nû jî werin bişuxulin. Hemî zayînên heywana û wîladetên însanan jî, hemî zayînên heywanan û wîladetên însanan jî hatina eskeriyê, ketina bin sîlehê, hatina ser wezîfê ye. Hemî zî heyat her yek eskerekî wezîfedarî mesrûr, memûrekî musteqîmî memnûn in. Hemî deng jî, hemî dengê ku ji kaînatê tên jî yan zikr û tesbîhên dest bi wezîfêkirinê ne û zikr û û şikr û şahiya paydosê ne yan jî naxmeyên ji şahiya kirinê tên. Hemî mewcûdat di nezera wî mu'minî de her yek xizmetkarên mûnîs, me'mûrên dost, kîtabên şêrîn yên Seyyîdê Kerîm û Malikê Rehîm in. Ev noqte jî pir muhîm e temaşevanên hêja, hemî mewcûdat, hemî hebûn di nezera wî mu'minî de her yek xizmetkarên mûnis, her yek xizmetkarên dost, xizmetkarên nas, me'mûrên dost, kitabên şêrîn, kitabên şêrîn in, divê meriv bixwîne, yên Seyyîdê Kerîm û Melîkê û Malikê Rehîm in. Hê wek vêna pir zêde heqîqetên şêrîn, letîf, bilind û bi lezzet ji îmana wî tecellî û tezahur dikin. Ji îmana mu'minî pir heqîqetên wisa. yên bilind, yên şêrîn, yên letîf, yên bi lezzet tecellî û tezahur dikin temaşevanên hêja. Naxwe cumleyê dawiyê yanî xulaseya van heqîqetan naxwe îman bizirê tûbaya cennetê yî menewî hildigire. Di îmanê de, di baweriyê de, di xwedêzanebûnê de, di xwedênasiyê de bizirê tûbaya cennetê heye temaşevanên hêja. Ew dara tûbayê a li cennetê bizirê wê di îmanê de ye. Kufir jî bizirê zeqûmê cehennemê yî menewî di xwe de vedişêre. Di nav kufrê de jî, di nav înkarê de jî, di nav xefletê de jî temaşevanên hêja bizirê zeqûmê cehennemê heye. Naxwe selamet û emniyet bi tenê di îslamiyet û îmanê de ye. Naxwe selamet û emniyet bi tenê di îman û îslamiyetê de ye. Madem wisa ye, divê em her gav bêjin, Elhemdulillahî ela dînil îslam we kemalil îman. Elhemdulillahî ela dînil îslam we kemalil îman. Yanî ji ber dayîna dînê îslamê û kemala îmanê hemd ji Allah re be. Xwedayê Teala van maneya bi me bide zanîn da ku ev bizrê tûbayê bibe tûbake cennetê hem li dunya û hem jî li axretê, Xwedayê Teala me hemiyan ji xefletê bistirîne, Xwedayê Teala lezzeta îmanê, rehetiya îmanê, firehiya îmanê, huzûr û dilşadiya îmanê bike nesîbê me hemiyan temaşevanên hêja, Xwedayê Teala nesîbê me bike ku hem li dinya û hem jî li axretê li wê alema ebedî em di nav dilşadiyê de, di nav rizaa Xwedayê xwe de her û her bijîn. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.